Belê guhdarê Hêvî FM koşeya me dirêzê de koşeya modayê. Neda mê bên ba te ka bê dijmar qala çi bikê îro. Belê Seyran îro mê behsa porê xelekî bikin yan jî em jêr dibêjin aşîtî bi taybet jêr dibêjin çi hêlîn porê xelek yan jî dibê porê gijgijokî ne? Neda aşîtî û erbî dibên wek porê neda. Belê em ê behsa yê bikin çawa tê karibe wê xişn xişnbûna yê yan jî eşkbûna yê ne tê nerm bike. Belê guhdarê me wek ku me da xuyanîkirin mijara me ya moda îro li ser porê ê zivir e çawa em karin wê zivirbûna îna nerm bikin. Gelek xelta xelta bi me re hene lê xelta yekemîn bûjenên dikevin nav di xela sêva ye. Belê seyran dibêjin xela sêva gelekî baş e ji bo ew xelekbûna hanê sivik bike yan jî ew zivirbûna îna nerm bike ji ber ge dibêjin sîfeta wê hamdî pir e ew por diedilîne bêhtir wilo wê wê zivirbûna wê û wê xelekbûna îna jî sivik dike. Her wiha dihêle ew ziyûtê ku ji por digirin ew kêm bibe. Ji ber wilo dibêjin tê hinik ji xela sêva tev li hinik av bike tê deynê ser porê xwe tê nêzî çend deqa bihêle tê bifirkîne dûra tê serê xwe bi ava cemidî bişo tê vê xeltê bi kar bîne carkê ya du carî di mehê de. Seyran wego me da xuyanîkirin ev xelta zêde divê bi kar neyne ji ber gixela sêva ew wego me got wesat hamidî tê de heye awaya wê zêde te bi kar bîne wê te'dê li çermê serê te bike û li por jî bike lê ew carkê ya du carî di mehê de divê bê bikaranîn. Belê neda bi rastî em jî min digot qey tiştê wek tirş û ev tû jî hebkî belkî xel tû jî min digot belkî por bêtir zivir bike lê wa tu dibêjî zû tê wê Na wê nerm bike Seyran. Belê. Xelta di dua bûjenên dikevin nav de ew zeyt in. Belê guhdarê me çi zeyta hûn bixwazin wek zeyta zeytûna her wiha zeyta biîva hûn bi kar bînin ferq nake lê hûn ê hinek ji zeytê bînin hûn ê germ bikin seyran divê germ bi dûra hûn ê bihêlin ta wilo sar û germî bi ne cemidî bi û ne germ bi hûn ê deynin ser porê xwe bi taybet ser Çermê serî hûn ê bifirkînin hêdî hêdî nêzî du deqa ta çar deqa hûn ê serê xwe bifirkînin bi terîqa firkandinê ji xwe xuyayî seyran bi tiliyê xwe hûn tê çermê serê xwe bifirkîne ta ku ew zeyt vexwe û li çermê serê te gişî bigire dûra tê wek kumik ew ê plastîkî tê deyne ser porê xwe her wiha tê pejgîrkê lê bigerîne. Ji bo ew herareta ha tê dibimîne, ew germbûna ha tê dimîne, tê nêzî saetkê vê xeltê li ser serê xwe bihêle, dûra tê serê xwe bi ava germ û şampo bişo û ev xelte jî dikare di heftiyê de carkê bi kar bîne. Xelta sisiya bûjenên dikevin nav de hêk û zeyta zeytûna û mayonêz. Dibêjin tê hêkikê bîni tevlû du kevçî zeyta zeytûna her wiha kevçîk mayonêz tê wana tevlû hevdû bike ta bibe wek xeltakê tê deyne ser porê xwe nêzî sîh deqî tê bihêle dûra tê bi ava cemidî bişo yan jî tê hêkikê tevlû du kevçî zeyta zeytûna bike û ribik qedeh esîra xiyara seyran ew jî tê kare tevlû vê Vê xelta ku me got ti tevlû bike dûra tê deyne ser porê xwe dîsa tê bifirkînin pê çermê serê xwe û tê bihêle nêzî sîh deqî lê divêt bi kumikî dîsa kumik plastîkî bi veşêre yan jî girê de ji bo ku ew xelta wek dibêje çîka xwe bistîne yan jî madê wê na Fêda xwe bide. Belê seyran dûra tê bi ava sarûgermî û şampo bişo ev xelta jî carkê tê di heftiyê de bi kar bîne. Xelta me nîçara ew jêr dibêjin bûjenên dikevin nav de dibêjin bi zûr il helbê. Belê neda helba ahûr li cê ezra wan hêcê tewa bila. Belê seyran ew jî li cem etara tê bikaranîn belê. Dibêjin nebta helbê gelekî baş e ji porê ê xelek re yan jî ji porê ê zivir re ji ber ku madda lîsîthîn tê de heye ew madde dihêle por nerm bibe her wiha muretteb bimîne û ew xelekbûna êna sivik bibe ji bo wilo dibêje tê sê kevçiya ta pênc kevçiya ji va vê helbê tê tevl û avê bike tê bi şev gişî bihêle ta ku nerm bibe dûra tê wê Wê helbê derxe tê safî bike ji avê û tê biecînîne û ta bibe wek hevîr û tê sê kevçî mast tev li wê bike her wiha kevçîk zeyta zeytûna tê vê xeltê deyne ser porê xwe û bi taybet ser çermê serê xwe tê nêzî saetkê bihêle dûra tê wê bi ava sar û germî bişo ev xelte jî tê carkê ya du cara di hefteyê de bi kar bîne. Belê xelta menî din dirêzê de bûjenên dikevin nav de zeyta biîva û hêk. Dibêjin tê hêkikê tevlû ribik qedeh ji zeyta biîva bike tê tevlû hevdû bike ta bibe wek xeltakê wê jî tê deyne ser porê xwe û bi taybet ser çermê serê xwe tê nêzî 40 deqî bihêle dûra tê bi şampo û ava sar û germî bişo ev xelta jî dîsa tê carkê di hefteyê de bi kar bîne. Xelta menî din dirêzê de bûjenên dikevin nav de hingiv û mast. Tê hinik ji hingiv tevl û hinik ji mast bike bi kemiyakê wek hev li gor ku tu dixwaz û li gor ku têra pora porê te wê bike tê tevl û hevdû bike ta bibe wek xeltakê tê dîsa deyne ser Serê xwe û bi taybet ser çermê serê xwe tê nêzî 20 deqa bihêle dûra tê serê xwe bi ava sar û germî bişo. Seyran dixelte mar hene talî de ez dibînim wilo gelkî ecêb in lê na seyran na ew gelkî bike yanî dikare bidebirîne û hene lê piçkî wilo giring in. Yek ji wana seyran ew dibêjin madê bûjenên dikevin nav de hulami sebar yan jî ava sebarê. Belê neda ev rastî ew sebar li cem me jî li malê heye ew wilo hebkî fireyê qetê wê na mero kar û ew biqeşêr û ew jê derdikeve û Belê seyran dikar fêdê jê bikin axwe. Dibêjin sebar gelek vîtamînat tê de hene herwiha gelek mewadên ê muxezî ji por tê de hene ewaya gelkî got bi kar bîne wê gelkî alîkar bi te re ew porê zivir yan jî xelek sivik bike û nerm bike. Tê hinek ji ava sebarê bîne seyran piştî teban tu wa striyê wana jê kir hay tişt hebe tê biqeşêre tê ew tiştê di hundirê êna derxit tê hûr bike ew ew tiştê hanê ew yan ew nebta sebar tê wêna deyne ser porê xwe bi taybet ser çermê serê xwe ew jî tê nêzî 15 deqa bihêle dûra tê bi ava sar û germî û şampo bişo wê ev bibe alîkar bi te re ku porê porê te nerm bibe her wiha ew xelekên wê sivik bibe. Dibêjin ji bo fêda wêna bêhtir bi seyran dibê tê çar kevçî ji hulama sebar yan jî ji ava sebarê tevlû du kevçî ji zeyta gwîza hindê bike tevlû sê kevçî ji mast avaya giş wê bi bok xeltakê tê tevlû hevdû bike û tê deyne ser porê xwe nêzî 30 deqî tê bihêle dûra tê bi ava sar û germî bişo. Seyran xelta min î dawî ew bûjenên dikevin nav de dibijêr dibêjin miyah xaziyê yan jî wek Coca Cola. Coca Cola. Neda berî tu dest pê bike wê roja hanê jî min ser Facebook wana dî gelekî jî belav bibû. Keçikekê bi Coca Cola serê xwe şûştibû û digotin gelekî baş e jî nizam. Rastî Seyran ev ewel car ê me ez vî tiştî dibihîzim lê em ê Hewl bidin ku em kar bînin, em ê fêdayê bibînin. dibêjin te kemiyakê ji avê tevl û kemiyak ji kolayê yan çi ew tiştê pêde bibin çi tiştê ku navê wê na miyeh gaziyê bi ew gaz tê hebe tê tevl û hevdu bike ew jî tê deynê ser porê xwe tê bihê li ta ziwa bibe ew avaya li ser porê te dûra tê serê xwe bişo ewaya jî dibê te kare gelek cara di hefteyê de vê xeltê bi kar bîne ji ber ku tehda wê na li ser por tune ye. Belê Seyran ez giyam dawiya koşeya moda.